باش تماشاوانên hêja pişt demeke dirêj dîsa bi bernameya derdor her hefte em ê ser ekranên televizyona we bin. Niha em li taxa Sûriya Amedê ne. Wekû tê zanîn taxa Sûrê taxa herî kevin ya bajêr e. Li gel ku her ku diçe bajar mezin dibe û fireh dibe jî taxa Sûrê taybetmendiya xwe ye navendîbûyînê diparêze. Ji ber ku gelek ciyên dîrokî, kolanên teng û balkêş li vê taxê hene dibe bala kesek ku ji derve jî tê dikşînê û her tim ciyekî navendî ye. Niha em ê ji berî xwe bidin nava kuçeyên Sûrê û bi hev re em ê temaşe bikin. Berê temaşevanên hêjan niha jî em li dêra herî kevin ya vî bajarî dêra Meryem Ana hene. Ev dêr tê gotin ku di sed sala sêmîn de hatiye avakirin ciyekî gelekî kevin û dîrokî ye. Niha li cem xebatkarekî vê derê heye em ê hinekî di derbarê vê derê de ji wî agahiya bikin. Merheba. Merhaba. Navê te bixêr? Navêm Salîba. Serçava. Tu çi karî dikê li vê derê û biçire mijûl? Em vê derê em hem îdarecî me û dînî olarak jî em bêjin papaz yardımcısı, diyakos. Alîkarê papaz. Papaz. Alîkarê papazım. û em îdare vakfê dikim. Baş e niha di derbarê dîroka vê derê de tu dikarî çi ji me re bêje gelo? Dêra me dêra Suryanî Qadîm Ortodoksa, Meryem Ana dêra Meryem Ana ye. Tariha berî mîladê ye. Berî mîladê ev der wî çaxî gotin de Suryanî ye re Şemsîler. Wî çaxî awka wa baweriya wa projê hebû, tavkê hebû. û tabii piştî mîladê ler sala sê sedî de Mesîhîtî qebûl dikin û wî çaxî bê dêr. Ji wê rojê heya niha jî heye. Heta niha heye tabii zaman di wextê em ê bêjin wextê Tîmûrlenk de da erdê xira kir û tarî dîsa cemaata Suryanî ava kirin. Berî mîladê jî çend awkê me hene zaten çend kevir hene ewna berî mîladê ne û ev niha tiştê ku em niha dibînin ber çavê me ewna piştî mîladê ye. Dibe carekê agir jî derketê şewitê jî dê rast e? Wext hem şewitî bû û hem deprema de jî em ê bêjin herba de jî wî şeklî xirab bûye. Niha di derbarê çalekiyên olî de mesela li vê derê ayîn tê çêkirin yan nayê çêkirin? Niha nayê çêkirin sergo ev pandemî vê pandemî Bibore. Beriya wê hebû ne wisa? beriya wê hebû. Yani hero me dua dikir û her rojê lehde jî ayîn hebû. Ez dixwazim fêr bibim ku li vê derê nüfusa Suryaniyan çi qas e? Nüfusa me Suryanî li Amedê em bêjin Suryanî Omîd. 20 şexsin. 20 şex tenê ne. Hûn vê ayîna ku her rojê yekşema çêkin tenê bi 20 kesar re çê dikin yan ji derdorî jî hinek tên? Na, bes 20 şexsin. Ev ya ji gel re vekirî ye? Yani kesê ku bixwaze were temaşe bike dikarin werin yan girtî tê çêkirin? Na karin yani karin werin. Heçika temaşe bike dîse karin werin. Baş em spas dikin maliya wa. Em jî spas û hala jiyava bixêrat.
تماشاوانên hêjan niha em hatin dikaneke ku alavên sıfır difroşê. Alavên sıfır li Amedê li vê herêmê pir tên bikaranîn û tên çêkirin. Divan salê dawî de di çi rewşê de em nizanin lê em ê niha bi xwediyê dikanê re vêya biaxivin ji xwe dîrokçeya sıfırê diçe heta beriya zayînê 7000 sal berê û heya rojame ev alav tên bikaranîn û şekil guhertine û gelek tişt jî hatine çêkirin. Îca niha em ê mikrofona xwe dirêjî xwediyê dikanê bikin ka ew ê di derbarê sıfır de çi ji me re bêje. Merheba ji we re. Merhaba, bixêratin, serçavaratin. Nav xêrê de bin spas. Navê te bixêr? Navim Abdullah. Hevalê Abdullah niha hûn çend sal e li vê derê vê dikanê dixebitandin û bi vî karî re mijûl e? Berê xan bû, heywan xanî bû. Ana bu çend sala baqircî evra Zûdayê. Em li vir jî çêdikin hene, êl derva jî hene tê çêkirin, tînin difroşin. Yani ana baqircilik kıymetli bir ye. Yani başa uzla devam bike, li vê derê jî devamlı çêbe. Yani em dixwazin li vê Diyarbekir'de mesela her derî tijî baqircî be. Çünkü çıkar zêde be ewqa baş dibe yani. Hem eleman yetişmiş dibin, hem jî firotana wî jî ê derva jî were bidînin daha xweş dibe. Yani çeşit pirin, çi bixwazin hene. Bixwaz ez wê bisim niha çi û çi hene? Mesela çaydanlık hene, sürhî hene, bardak hene, cezve hene, tava hene, frakê ji bo yemek hene. Çi bixwaziye yani. Dikana we ya ku ciyek û çê dikin heye? Valla atölye dawiye he ana aval virtin ev şoğle. Hebûna ev şoğle. Mesela ev derva jî aval ev jî aydê vira ev jî virt şoğle. Birê wana zatan ev. Tu jî bixwe nikare çê biket nizanî. Valla ez nexebetime ez bêjim. Elvê derê ji bo firotanê difroşim li vir. Ê çêdikin heval hene tabii. Derva Hesen çêdikir ew jî xweş çêdike. Baş hûn çend sal e vî karî dikin? Valla 10 sal vî şêdikim. Beriya te ji malbatê, bavê te, kalê te kesekî ku ev kar dikir hebû yan na? Valla metin ev ji vîya. Mesela heval me Hüseyin bavê wî mesela ew sobecî bûn berê li vê derê. Vira heywanxanî bê xirakirine kirin işte sobecî olarak devam dikin. Jana kirine baqircî olarak devam dikin. Çawa sabala te kişand vî karî û te biryar da ku tu dest pê bikî? Mesela başka iş dikir. Şoğulim tabii başka ciğerciğin ki bir işe şoğulim. Bu frotalımızda eleman, satış elemanı olarak. Yani başa yani. Bakıcılık hoşa, meslek hoşa. Tabii ana elvedere Diyarbakır mesela çekirin hebese zede. Yani eve gede ana giş yetişmiş mi ben yani. Hoş çekin. Ba'almen mesela l'urfail antabil maraşek icabnake yani. Lever hendike yani. Xabatavi, jberivi. Yani li gor fikra we çend kes hene, çend ciyek û çê dikin li Amedê hene? Valla dici seci henel Diyarbakır. Yani uzda daha pır buna yani. Wekî dî li ku derê te gol Antabê li Urfayê hene? Yani l'urfail antabil maraşeye. Lwandara hene tabii. Ve antabi daha pır mesela öğrenci yetiştirmiştik. Ve de xabatı. Levertin ev ya. Levera buna pır baş buna Diyarbakır. Peki ev alavê ku li vê de tên firotin giş li vê derê tên çêkin yan ji derve jî hûn distînin? Em ruji distinin elver jiyanel Diyarbakır jiyane tabii. Mesela başı wil ver çetkin. Normal erzan ev jidler vataylı. Goravi çedibin. Niha heleqe çawa ye ji sıfır re? Yani mirov pir distînin, pir sajî hez dikin yan na? Millet valla jê pir heske yani. Rekabete yani dixwazin yani mesela vek berêne çelik melik ana vakti zamanı çelik çû. Dayak çelik kullanmışlar ki. Mesela çaydanlık çayit hem daha lezzetli hoştu. Be teda sarjî nabe. Daha kullanışlıya. Mere giş sıfır bu. Nexweş bû tune bû tişkî tune bû ana giş bu alemiyên çelik nexweş bû pir bû yani divya. Baş em gelek spas kim mala tava qewet pê ji we re. Tabii teşekkür ederim. Bixêratin ser çavaratin ser. Temaşevanên hêjan niha jî em li dikaneke ku kurtan lê tê çêkirinin li vê derê ez bawerim dikana yekemîn yan jî dikanek tenê ye ku vî karî dike hostayê wan li cem me ye em mexwest ku em pê re hinek sohbet bikin ka di derbarê karê xwe de wê çi bêjî me re merheba. Merhaba Şaba. Navê te bixêr? Navê Fesiye. Hevalê Fesiye em dixwazin hinekî du derbarê karê xwe de hinekî agahiya bidê me. Ya evî karê em bu evî süper sala vî şî dikin.
Diyarbakır'da mesela bir bazet kanı bu. Ana bir yek tane maye. Ana mesela her şey araba dere. Çi adı be, lukudur be. Beri araba tane bu akasa. Em bir dere em se çar abd şoğle bam işi ya bit şoğle. Em şab vrod şoğle kıymet kır. İyice ana bina berine mesela araba meraba çeviye ya. Ya gına kulamış nake. Eme javine zıptane ka gökten abi. Havine ji bo çi kar zêde dibe mesela? Yani mesela bana pe bar mar ezing mezing atine. Dar mara petine. Jibuna ve başka Ali Payziye wanted be avine de. Mesela bir deme bir şey net kesmişti be. Hûn salê çend meha disekinin? Hem zıptan şoğulun. Hem zıptan şoğul mesela şey dikin ben gud medat gerini. Tabi ya çave deriya xoli seriya. Hem derin çiyam ya gud medat gerini. Ali Mardini, Ali Lici, Hazro, Kol, Bingo. Hem van duran gerini mesela. Karê we pir dibe çawaye tu memnûn jê yan na? Ya memnun nemez. Yani hava devam ederse 3-4 sal bir şey ne devci ben. Belki 3-4 sal devam ederse devci ben. İş ne bana iş ki kavar ne be iş boşe. Yani bi texmînî mehê çend tên firotin? Me per 15 hafte protani. Yeka wa biçixasiye? Mesela küçük eme kurtane keradın 10 saat, 3 saat, 4 saat. Mezun ama hep 5 saat, 6 saat, 7 saat çetik. Degişti be ucu ya. Baş xarabe. Ya ji ez bawerim ku kedawe ew nake yani kedawe dernaxe. Nader naha yani. Yani geçim abi hep zordu be doğrusu. Te çawa dest bi vî karî kir? Daha bap emre bu ev jivi işe tkirin. Beri iş per bu hayvancılık per bu. Araba tane buna qadı. Em seriz be em datım belbert kan betki pinca müşteriye bu. Yani müşteri ki vere ya araba ya vere hep ki bisine bibere. Mesela ruaya hafta gide hafta seftan akın. Beri iş per bu. Müçü sürek antab müzik milvedani em milvet frote. Te ji wê derê kom digir li vê derê difirot. Em milvedere frote. Yani beri iş per bu ha. An ji tu li vir çê dike tu çê derdorê difirot. Yani az şey tken mesela mesela salda işemet ke ve kimdi be. Mesela par daha iş var bu. İsali var eksik bir yemet. Îsal dibe ku ji ber vê rewşa koronayê hinekî ki ji ber ku her derwîsaye. Etkiye pire. Hem de koşuya ya çeviye ya. Yani ister istemden de koşu yani etki pırdayı. Em gelek spas dikim mala we ava. İnşallah sağ olun. İnşallah. Temaşevanên hêja geramaya li nava Sûrê di domê li vê derê jî niha komeleyeke çand û hunerê derket pêşiya me. Em ê ana berî xwe bidin hundir em binêrin ka di vê rewşê de kar û xebatê çand û hunerî diçe astê de ne em ê hinekî bi wan re sohbet bikin. Ezê migavê dibêjim delê bi deqîqê çariyê saniyê lazê dibêjim delê delololo diliko xweyê şîşxana kiniko xwediyê rima dozde momiko li ber çavê xelqê ne tişteko li ber çavê min marûma xwedê mînanî beranekî gelê sorê çar gurçiko delê دلیل و حیرا دیره المدیره برخی مالا باوی ممارو می دیره المدیره چه کردن مردینه لپوزی زنیره دسریه دا چای قرش داغه دبنیه دا مغل پزی سوری نیره یو گدینو منه سری سبی بالا خود زایه زید بنی کونه رش عربی دابوم مبالا خود ذایقی زکی جینارات دری دا کت هندری دگو دلیل عدول مزگینی ملتبه دلیل هاتیه سکین یل بردری کن سواری لومانی نیره ییو دمنی دستکی خدا بیت پیشا کراسی ملسی منی دستکی خدا بیت دزگینا لومانی نیره منی بالا خود دای پوز دلیل بلنده نبرجیره
من دگو دلیل از بخوده دکم از دل خدا دگشناکم بمالا ابراهیم پاشای ملی تموجارا خودیه صبر حسینیه زیر دلی دلالم وای دلالم وای دلالم وای دلالم وای دلالم وای دلال ویلان مینم ویلان مینم دلالوی دبری شالا و برخو من دگو برد شعر بدر مالا بابی مپدا باو دلالو من دگو شعر بدر مالا بابی مپدا باو هی ویلان مینم دلالو لقشكا جيرانا جاب كان بخير شمرتاني تقالي لي فورقر دلالي دلي تخيدي برب مالبو وشاخد سمناس خزمتا ميواناس خليا شغار نمشقل قيداناي ويلا نمينم دلالو لا دورشو برخو من ورشوار بدر مالا بابي مكشك من دلال بميباني آخ الملو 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 بالملو الملو ايواي آخ الملو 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 واي تصبر مني ليو كورولا وكو حرام كو سبي با كنت ما خيد يا ايو لو نار وما ايه ويروسيا بجنا زراب خار بودايا ايو لو سردنا با ايه مارا بحيرانا بجنو بالا تيا زراب ديمي قولي ايو لو بلك جاما ايه وفساد خلقي غريب دركنا وبمنو تدرك لوج مالي بابا ايواي اخ الملو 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 واي تصبر مني ليو واي بابي فريا خماتي درباز مي ختام رايق وإذا لا هايلو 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 نزاع شرايا ويعفر واليو قابا بابي فقوك كي يحود الماضي ختاميرات قندي للسرسرة مسيم يفضل أخذ شيبو هايلو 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 أنا بايع جنايا ويعفر واليو خوازی صد خوازی رحمه خودی خبرکی خیر باطا بگوتانا بابی فخو که یحو گندیش خطا میراد و گریه خدای بولندا حجی محمد مستی از یب چاما پیشی من دستی خوباوی تا دزگینه گندی خوار بباما هايلو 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 هرشا اسمايا ويعفر ما والو امان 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 وجزا والو جزا اليوم فرمالو شارو عمري مبون وزيت شويه لو مترنا ديبو تماشاvan heyecan naha emli hewşa komeleya çandu huneriya Dicle'ne li cemme hunermend û mamosteyê komeleyê mamoste Celal Ekin li cemmeya em ê hinekî di derbarê karûxebatê wan vê derê de agahiya jêbistînê. Merheba mamoste. Merhaba, serçava, xeyratın. Navxerê dibin gelek spas dixwazim pêşî hinekî wisa kurtasî xwe bidin nasî. Ez Celal Ekin
30 سال زیده نو هنر ادامه در واره هنر ادامه کار و خبات خکر آنها جی دکم آنها tam Mamoste Celal Çidike. آنها سر بشا موزیکی سر پروردای موزیکی یا تئوریک و پراتیک به هر دوره بی کاری دکن شاگرد ما اربانجینه الاربانه دکن وکا بونا سولفش تکنیکا موزیکی اموری وان چیه ره اموری چیه امورا چیه سولفش چیه ام bana به هر دوره دخبتن از دوید کن پیش روزه ده gerek işte baş جوان درکن Em jî bi mereqa me li bendê bin wekî tê ji xenî van şagirtê ku li rîtmê dixin li defê dixin wekî din şagirtê ku tê dî amûrê cuda yan jî bi beşê cudayê muzîkê re eleqedar dibin hene yan na? بله هنه همه امور هنه امجا دفرت بجن اربانه دف باکوری کردستانی وقت دف و زرنه بهدورته بلیف کردن اره نه اربانه و امور باکوری کردستانی کی ببینه بجن زیادتر بجن اربانه دف بجن داول اوه دف و زرنه بهدورانه اربانه و بلور بهدورانه لورا من نقاش که جی ام کتبونه از ویاجی سر راست بکن دوی نقاش دا وکم هلبست الملای جزیری فقیه تهران ده هلبست وان ده وکا دف تی بکارانین لی ملای جزیری فقیه تهران ده هلبست وان ده گلک پیون عثمانی عربی فارسی هنه جبو بیا اجی گلی باکوری کردستانی او دیگرم وکا میناک دیگرم امجد بین امی سجاره بیشن اربانه جارکیش بیشن دف زراره بیتونه بله Bila dilê kesî nemîne. eri dora amur jimrine fileti باکوری کردستانی بله تنه درویشا دهات ناسکرین آنها او امور کت ارکسترای او امور جمرنه فلتی وکا زمان کردی جمرنه فلتی بسایا جانگورین جوان کرد جانگورین شهیدین کردستانی بسایا وان گلکتش جمرنه فلتین دمدما ایجا آزادیه gerek بگیجان آلمانجا خواه اجبو بیاجی همی هنرمند و چند gerek زیادتر بارد که سرملیوان gerek بخابتن ev navenda çandı jî navenda çanda Dicle jî bi armancı bireket ana jî bi ev xabatê xwe dike hemî amûr qursen hemî amûran hene amûrên di amûra de müzîka hem rojhilat hem rojava tê dayîn perwerdeyiyê de lê ew kesê ku pêşketin serketin ew êdî ew bijartina wan e yani müzîka ku çêdikin wê rojava çêkin ya rojhilat çêkin ji bo vê em bi wî şêwazê tev digerin. Gelek spas mamoste ji bo sohbeta we malevaniya we dikin û serkeftin di xebatê we de. Spas ji xebata we de serkeftinê dixwazim. Spas heremî. Temaşaxanên hêja em di kuçeyên Sûrê de dimeşin niha li vê derê û em rastê wêneyekî hunermenda Kurd Fatma İsa hatin. Çîroka vê wêneyê heye ji ber wê dixwazim were parve bikim. Çar jinên wêne xêz, wêne saz xwestin ku li nava Sûrê di dîwarên ku li ser wan gotinên nexweş û çêr hatine nivîsandin paqij bikin û wêneyê ku temaya wan jin, ket, huner xêz bikin. Niha ev yek ji wan xebata ye di kuçeyeke Sûrê de ye wêneyê hunermenda Kurd Fatma İsa. Heke ku em rasta wan werin di nava Sûrê de çend hebêdin jî hene em ê wan jî nîşanî we bidin.
تماشاوانên hêjan niha jê em hatin dikaneke ku cil û bergên gelerî lê tên durûtin. Xwediya wê Yasemîn li cem me ye. Em ê hinekî pê re sohbet bikin. Merheba. Merhaba. Pêşî tu dikarî xwe bidê nasîn bime. Ez Yasemin. Li bir dera dixebitim. Nêzîkî 8 sal li Sûriyê me. Sûriyê em kincê netewî çê dikin. û em pê kêfxweşin. Yani wiha niha süreceka zehmet ez ber vê pandemiyê ku. Beriya ku em werin wê dê dixwazim pirsim ku berî te got 8 sal ku ez nava Sûriyê me beriya wê te li ciyek nev kar dikir yan na? Karê min beriya wî ji min vî karê dikir û 20 sal ez vî karê dikim ji xwe. Beriya wî ez li Amedê bûm dîsa ama li îlçê dî bûm ez dixebitîm. 8 sal ez Sûriyê me Sûriyê karê xwe dimeşînim. Baş û niha çend kes li vê derê dixebitin? Em sê kes dixebitin vir dera. Kar barê we çawa ye? Karbarê me baş bû gelek baş bû ama niha ne baş e. Kartûne. Yani niha ji ber vê rewşa pandemiyê mixabin her cî wisa ye. Lê ji xeynî wê. Ji xeynî vê rewşê vê pêvajoya ku te dî ev pandemî pêş ket û her cî sekîn wisa kar jêbandor bûn. Eleqeya mirovan, eleqeya gel yani ji civakê li hember van cilê gelerî çawa ye gelê? Li gora 10 sal berê niha daha zêde ye. Yani eleqe û xwestek daha zêde ye. Em çê dikin em mesela sayfê xwe de parve dikin, ilgî û eleqe pir zêde ye, xwestek zêde ye ama bela ku süreca pandemiyê niha seknandine yani zêdek ew tune bela dawet tune tiştek tune ana kar jî seknandiye. Ne ji sürecê bûna ew ê karê me gelek baş bû em dixebitin kêfxweş bûm karê xwe. Peki niha ev cil tenê ji daweta û şahiya de tên bikaranîn yani wexta ku datê wa çê dibin tên disînin yan wekî din jî bikartînin van cila. Zêde li Amedê û derdor Amedê di daweta da di hina da têl xwe kirinê. Wekî dî yani rojnamê de zehmetên kîvan jila têl xwe kirin. Ji xwe rojane ez qet rasa wan nehat me ji ber wê bipirsîm û got belkî ez rasê nehatim. Na ji ber wî dawet yani daweta da daha xweştir, daha kêfxweş li xwe dikin. Em ji bo daweta ji bo hina hêdinê bûk ji bo derva gelinê xwe jî çê dikin li xwe dikin. Erê. Em hêdinê spî çê dikin ama yani bi ew kê gelerî çê dikin. Bûyî hawayê hêdinê li xwe dikin. Gelinê zêde yani ew bî yani xwesteka wî jî hêdinê heye ji bo wî em bikartînin û li xwe dikin pir kêfxweş in. Baş e û niha cilê kîjan herêma çê dikin? Em cilê hemû herêma çê dikin. Herî zêde kîjan herêm tê xwestin? Hemî zêde hêla botê. Cizre, Hekarî, Yüksekova wan tarafa Wanê, Amedê yani ji xwe niha ew çêbî yani hemû civak em hemû modela jî tînin cem hevûdû. Em wisa bikartînin. Modelî zedibêjin ya. Em ser wî dixebitin yani kêfxweş em ji teriyê me em jî kêfxweşin ji vê dirûtinê. Baş em gelek spas ki malî ava qewet bêje. Saxbî spas serçava. Temaşavanên hêjan di nava kûçeyê Sûriyê de em digeriyan dayîkekî pişta xwe da yedî wêr û ji xwe re ponijê me jî xwest ku em silavekê binêde. Merheba ji te. Xwedê emrê we dirêjke. Navê te çi ye dayî? Xweşke. Navê te çi ye? Navê min Besra ye. Dayîka Besra, tu çend salî? Wele ez heştê me. Xwedê emrê te dirêjkê bi tendurist be. Xwedê emrê we dirêjke. Berê mezin kişandine. Dibe ez ji heşteyê biçûktirim lê ez mezin nivîsan. Aha, ew waye. Ê baş e. Dayîka be. Min heye şekir me kuşt. Gelekî derbas be divê tu xwe baldar be ha. Vay. Tu şe şêrîn dixwe yan na? Ew kî derketiye. Tiştê şirîn tam nak. No, no. Ku şegrê de heye divê tu xwe biparêzê nexwe wan tişta. Tişkî tam nak. Elê xwedê û. Ê baş ez xwazim ji te bipirsim tu çi dikê tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tişkî jî nak. Ve Kur'an tiştî telefonê min lazım bike herim kontrol têkim. O tişkî ji min ra lazım kerim dedim seviya ji min ra tînin. Hew naçim derkî.
خو دوی تو وی دمه در نکوی نه چه نوا قربالغی ملای مدبین نه چه توی بکوی پیراد مرن جوانان باش ام دخواستم که هنه کی به جیرانتی و جیانا نوا سوره و تاخا بپرسن باشن تف جیناره ما باشن تف ام شقرا عبد الرودنيان اجوایم 6 مالت ام ناچنه درکی سانیزی هفنن در دورا هفن اری از کی از خبر بدم که خبر از دخوازم تو خبر بده تو گلک تشا به جمره قالا روشه بری بک جمره من ای روزه بره چو الوانه بومه الگندا بومه تو بو کاتی ور لی بو 15 سالات چند سال چه بو بو 15 سال ذاتمه تو بری لکودری بوی بره لگند بوم لی اریول کوی آنا ماشی مزی نکارم بگرم لاوک در دگره او که دمی در دگره چاوا گند خوش بو یان اف در خوش لا گند خوش بو کاف دسته مشقا قاس خودی دکر شام کا خودی دکر مریض کا داتن پره مشقاز برن تو شما هاتی جگون لا گو انایم باش از بو عسکریا و یاتم حیا عسکریا خود درواز کر او گو نایم گند اتن امام خواست دل ناتم از خود تن الوی بام ناتم دیار بکر زوره اما تو نکاره دی سب چی نا قلعان نکارم حیا بر حالیارم بینا خودم هینا در نکارم ایکات چون باشه نها جیران میرانه هر در دورت اون خور جواتا و دیدن یا انا عطر کی جواد دگرین 4-5 حبل و انا وای نوت عیشان چو مالاتی تو لبندا وای اره عیشان تو مالاتی غزلتان ته در باب وای بیت او هوا مالا حجی ناین ولا امتن ایجا زیاده تر نزدان چک باشه ام گلک سپاس که مالات آوا خدای عمری و درس که خدای شی ولا بینه امانت خدای شما جان هم گرامه نوا تاخه دومه و نامپیج تاخه درکت پیشی اما مخواسکو ام بویر جهنه کی صحبت بکن مرحبا اشتر سرچه بخیر نویت بخیر حزنی که حزنی تو دکاری هنه کی قالا کاری خوب بکشمره ولی کار خو نزدیک 40 سالی از ویشیت کم 40 سال تو بخو چند سالی 53 پرت تمام کی بچوک ده دست بکری ثابتی دم دست بکری حتی انا دوام کم 83 دم دست بکری بریات مالبات افکار دکری یا نه نه بسما مت کرم پیرا ماتم شغلی مش دوام کر حینا باش قوت بجوره پیک کارک چاوای تو جه حز دگیان والله نه زوره بر زوره نه حتی بیش زوره yani en iyi zor em kına aynen o ev koyucutuna kazanca ücretine قزنج ناکن tane sıfır جنانه کی چقدر جوره دمینی مثلا ana mı bize kanamine ana videona mı kanamine çıkitene boş yani he aynı boş yani Lisa cazvem tişteki bıçuk demine ya bıçuk şibe. vallahi küçük bejnamine hani yevmime bile dahi royaj maranamine ana videona meradına vicer vi buali buni ve ekbuni yani ya ana çıkı ana per boyta arvana ezinget zor yani Her tiş buha bu. yani be per bu Hakinan buha bu yana. arvan na torba arvan normalde gene hakinan 4000 yani 4 kağıtlar Ha bıçak asidi froş. انا بدو ادفروشم نيفا تجي كشت ها دقة تبي. عينا وي نيفا وتبغى اساسية دوني بده. يعني توربار فان جبر ماكي ماوني بريا جاشني ما بصادو دا بصادو 80 سنه زانو بصادو 50 سنه تورباكي ارا بريا جاشني جي ما بصادو 80 سنه arada çıkar şu demek ki dedim ha dedim düşünmüş ve ezdim ben pestu pinci daniyen ezana be şastu pinci hafsti tinim ton kezin sero dara ona göre düşünmüş ki kazancı Yani az nizan munci maftarın. جبرت نفس ريجي إنسان نمان إشي كيم بو أوه دبيام إشي ما يم تكن يوصل أنا مزودة ده جبار ده نكارم يعني
Gerçekten zor yani. ji bo çareseriye hûn çi difikirin? Çözeri valla odam. Li hember van zamê ku her roj tiştê ku çê dibin hûn çi difikirin? Kamera karışık ki. Ha wek nampêja ew ke ku heye sendîkaya ku heye gelo? Çav odam ağlıyor odenam. Elvê hûn qet vara wşanan nirxînin hûn. Dibêjin ka fayda nake yani. Fayda itin ha. Katkari رو بیش ما دویا زنبی جمعه کی برد تلکای عشقا بود 145 امت یاقتانن آن 190 میلیون 145 امت سند بک چیزان یاد یاق ناقی بیرک فرز یاق حسناک Ere zede ez pir kêm bikartî. راست gerçek ama ya yani şikayet vana haber de no verdanım ha. Baş em gelek spas kin qewet pe hevîdarim ku rokê berî rojekê karê we baştir bibe. İnşallah benimki sonra sağ ol serçava. Biya ku bernameyek li gor dilê we çêbû bê we jî demek xweş li hember ekranên xwe bi me re derbas kiribe. Heta bernameyek din bi min xêr û xweşiyê de dem baş.